Mero birçî dibe, mero pê dihesê ku mero robê nên bixwe û demê mero tî dibe, mero pê dihesê gerek mero robê ovê vexe. Û eger tu ovê venexê tê ji teno ro bifesê û eger tu nên nexê tê ji nêzo ro bimrê. Û bi eynî vê yekê jî demê ku tu dibînê jiyonê te on derdorê te tevlihevdî çê dibe, on demê ku tu dibînê ku tu pê bê kor moye, evo tê weteyê ku ro bi korekî xwe din seke. Ne ku tu li ciyê xwe rînê û bikê pitepit. No. Ev tê weteyê robe derîkî xwe din seke, robe korekî xwe din seke. Û bi eynî vê yekê jî deroqê em kurd îro tê ro derbas dibin û vê zordoriyê hatiye ser me, yanî vê zordoriyê li ser me û vê deroqê em kurd tê ro derbas dibin, evo tê weteyê ku yanî bi me ro dibêje yanî heta vir û bes e. Yanê me re dibe ro bi pêşketinekê di nav xwe de çê bike û zêdebîn ser vê yekê bi me re dibe ro bi sinûrekî ji dijminê xwe re dîne û çavê sûr jî li wî mîne. Ji bo ku carek din destê xwe nebe mal û milkê me. Ji ber ku eger tu re nebe sinûrekî ji dijminê xwe re dînenê dijminî me wê tim destê xwe bavê mal û milkê me. Û dayiknê me û zaroknê me sibê heta êvarê wê bidê girîn û dilî me bo ser wana tim bişewitê. Îcar wê girî zarokan, wê girî dayikan ji xwe re bikin hêzeke erênî û rabe sinûrkî ji dijminê xwe re dîne û çavê sor jî lê mîne. Ji bo car din nefikirê ku destê xwe bavê Kurd û Kurdistanê. Ji bo ku nefikirê ku carek din zordariyê li Kurdan bike. Û tiştî din gotin bi xwe riyo mero sererast dike. Gotinê rast heye, gotinê şaş heye. Mero gotinê dike bêjingê û wê gotinê mero li bêjingê dixîne û dawiyê gotinê rast bi mero re derdikeve. Demê gotinê rast bi te re derket dike dawiyê pê wê gotinê rast bimeşe. Ji ber ku gotinê rast riyo te sererast dike. Vê gotino yan em xwe nos dikin, nos nakin me vê gotinê em dibîsin êdî bes e. Yanê demê ku em vê gotinê dibîsin bi me re dibê êdî bes e yanê yanê rîselê xwe çi ye, nomeyê xwe çi ye, yanê xwestekê xwe çi ye, yanê çi dixwazê bîsî me bike. Yanê bîsî me dike bi me re dibê êdî bes e, yanê bi me re dibê heta vir û bes e. Yanê bi me re dibê rabe sinûrekî ji dijminê xwe re dîne. Yanê bi me re dibê rabe çavê sor li dijmin mîne. Ji bo ku car din destê xwe nebe malî û mawelê me. Ji ber ku tu re nebe sinûrekî jê re dînenê, êkê tim bi kêfî xwe, êkê tim serî xwe bilind bike, êkê têkeve nav mal û milkî me û derkeve. Xêr e, ji ber ku te sinûr jê re dînenê. Îcar baş zanibe. Demê, demê tu dibînê ku jiyanê te hildiweşê, bo zanibe wê çixno dem demo pêşketinê, ne dem demo pitepitê an dem demê ku tu li ciyê xwe rûnê. Bi eynî wê yekê jî niha bo zanibe. Niha em dibînin ku welatî me hildiweşê, îcar hevo tê weteyê dem demo pêşketinê ye û dem demo yekbîna kurd e û dem demo ku tu sinûrekî ji dijminê xwe re dînê. Car din ji bo ku destê xwe nebe nav mal û milkê me. Îcar heta vir û bes in.